Qur'anî Kerîm Sûreyê Mutaffîfîn ayeta 22 û îtîbaren Xuda hez ke heta ku wextê me hebe belkî sûre pê biqedeş. Belê. Vallahi dîsa bilgisayara min sıkıntı derdixe. Belê. Em devam bikin. Deng tê geliye bana. Alo. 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 De dengê Size dengê te hat û sekinî. Ana dengê Ve dengê te tê. Dengê tê ana. Deng tê, deng tê. Ha. Dengê te tê. E tamam em devam dikin. Rabbi alemi Ve dengê te tê. Tamam. İnnel abrara lefi naimin. Muhakkak. Deng tê. Deng tê, deng tê. Dengê te tê tê. Bele. İnnel abrara lefi naimin. Lebi? Alo. İnterneta min çima giran e çawa ye? Alo. Dengê te tê tê. E Me tamam. te sekinî. E tamam ez devam bikim. إن الأبرار لفي نعيم محقق أي قنج د نعمت خدا دانه على الأرائك ينظرون لسر أم بيجن مثلا وكا أريكة أريكة وكا لسر قولتخانة ولسر أم بيجن شوا أودي أودي كوج بوكارا دخملينن أو وصا أوجي دجيكي وصا خوش دانه و ينظرون دنيرن عندي كا مثلا هوالي خود نيرن ku ew jî li nîmeta dane jê zewqê bisînin veya xwe li neyarê xwe dinêrin ku di ezab dane dîsa bûy kêfxweş dibin belê te'rifu fî wucuhihim nedraten neîmî tu naz dikî di rûyê wan da yani nedreta neîm yani nedreta neîm yani ew zewqa ew ê ronkaiya ew ê parlaqtiya ku ji nîmetê Xwedê zewqê standine ew di rûyê wan da xuya dike. Yusqewne min rehiqin mextûmîn û vedixwin ji rehiqê rehiqeka ku mextûm e yani vexwarineka ku mextûm e. Ê mextûm jî çend mana lê dixin? Yek jî mesela me bêje ku devê wê qapatkiriye, devê wê mühürkiriye. Ew yana çend mana lêxe. Xitamuhu miskun. Xitamuhu miskun. Yani paşiya vexwarina wê weka te'ma miskê jê tê. Belê. Ve fî zalike adiviya da felyetenafesil mütenafisûne. Bira evê ku dikevin yarişê, evê ku dikevin müsabaqeyê, evê ku dikevin pêşîketinê bira müsabaqa bikin, bira bikevin yarişê ji bona ku ew jî van nîmetê Xweda qazanc bikin. Yani li vê dinyayê bira xêra bêtir bikin ji bona ku nîmetê Xweda zêde elde bikin. Ve mizacuhu min tesnîmî û yani ew madda ku li tevlî vê rehiqê biye ji kaniya tesnîmê ye. Tesnîm jî kaniyekî ye ku xasê bi muqerrebîna baye di cennetê de ye. Îja vana vexwarina wan ku rehiq e, ew rehiq jî bi kaniya tesnîmê hatiye lihevxistin. Îja ev tesnîm çi ye jî dibe eyn e. Bedeş bê wê tesnîmê van jî eyn e. Yani kaniyekî ye yeşrebu bîha yeşrebu minha el muqerrebûn. A muqerrebîn yani ê ku nêzî dergahê Xweda ne ew ji vê tesnîmê vedixwin. Belê. El eraiku el esiretu yani serir cem'awi esireti yani el esiretu fil hicali yani wan. Wan em bêjin qoltixê ku di hîcarê de ne. Hîcar jî yanê wê oda ku ji bona bûkê hatiye hazirkirin a evana di odeka wisa de di odeka wisa de ku yanê hatiye xemlandin û li ser wan texta ne yan zurûne dinêrin. Dinêrin bal çi va jî? Îla ma şaû medd e'yunihim îleyh. Dinêrin yanê bi bal çi va bixwazin bi qederê ku çavê wan dibîne. Yanê dibê heta çavê te dinêre dibîne binêre. Ew jî çi bixwazin û heta ku çavê wan bibîne lê dinêrin. Mîn menazilil cennetî ji van manzareyê cennetê, ji van qesr û qonaxê cennetê û hem de we îleyhî we îla ma ewlahumullahu yanî ma extarehumullahu ma ma wî dinêrin bal wî tiştê ku Xwedayê Teala wan musteheq kiriye pê mîne nî'metî ji nî'metê Xweda wel kerametî û ji qedr û qîmetê ku Xweda daye wan bi wî re ba wî ve ji dinêrin. Belê. Û we îla e'daihim û dinêrin bal neyarê xwe va jî yu'ezzebûne finnarî ku tên ezabdan di cehenemê de. Ve ma tehcibul hicalu ebsarehum anil îdrakî. Ve ma tehcibul ve ma tehcibul hicalu yanî vê oda wan ku wisa hatiye xemlandin ew men'a wan na çavê wan nake ji dîtin û nihêrtinê. Yanî di oda de bin jî a wiha karin li çi binêrin û çiqas binêrin dikarin binêrin. Ew wisa jê fehm dikim yanî. Belê. Belê. Tiştekî ku hûn li serê bêjin heye? Na na wisa ye çixwe çixwe tê tîbî li ser îhtiras dike dibê çima tu vê qebûl nakî tu dibêjî ma tehcibul hical û absarahum an lidrakî lê tu qebûl dikî mana din tê tu ser disekinê e wekî te mana kirî xweş e belê. Belê. Nedraten neîmî Nedraten neîmî yanî nedrat yanî behceta yanî xweşikayiya nîmet daye rûyê wan jî ya wema wema ehu we rewneqehu yanî ev yanî ava ava nîmet yanî ew ku însan nîmetê Xweda dixwe û di rûyê wî de li de rûçikê wî jî. Çawa mesela wê ana bêje însanê zengîn yanî ji wê wê zengîniya wan dide dide derbayê wan dide rûyê wan a evana jî ji ber ku ehlê nîmetê Xweda ne ew eserê nîmetê Xweda li rûyê wan jî dide ronî dide û xweşikayiya xwe daye ser çavê wan jî. Belê. Kema tera fî wucûhil exniyayî we ehlê tereffuhî Çawa tu di rûyê zengîna û di rûyê ehlê tereffuhê yanî evê ku luks yaşamiş dibin yanî di bolixiyê de di hebûnê de ne meriv ewa li rûçikê wan jî binêre meriv zane ku vana Zengîn in û di hebûn û têrbûnê de ne, a ehlê cennetê ehlê nî'meta jî wisa ev eserê nî'meta li rûyê wan xonê dike. We quri'e tu'refû alel binayê lil-mef'ûlî jî hatiye xwendinê. Belê, tu'refû, belê. Tu'refû, tu'refû ew çaxê we nedretun-ne'îmî bi ref'î tê xwendin. Tu'refû nedretun-ne'îmî. Nedretun-ne'îmî. Yanî îja Tên naskirin, tên naskirin, tu'rafu fî wucûhihim nedretun ne'îmî. Yanî ew, ew xweşikbûna nî'meta tê naskirin di rûyê wan de. Tê naskirin. Belê. Er-rehîqu eş-şerabul xalîsu lezî lâ ğîşşe fîhî. Wê vexorina ku sade ye, herhangî bi qarişimekî tiştekî nava wê de tune. Mextûmî Tuxtemu awaniyehu minel ekwabi wel ebariqi bi miskin mekane tînetî. Yanî tên qapatkirin wan firaq û wan meselen bardaq û wan misînê ku tê dane vê avahanê îja tuxtemu jî bi miskin bi miskekî ku mekane tînetî di ciyê Çemilî wî da, di ciyê mesela çemora wî da. Di ciyê ku bi tîn tê normal yê dinyayê bi heriyê tên ew kirin. Tên qapatkirin. Qapatkirin, e. Ha. Îca ev şûna wê de. Îca demek ki ew kirina wan qapatkirina wan bi bi ew kê bi miskê ye. Bi miskê ye. Belê xweş. Weqîle xîtamuhu miskun yanî meqta'uhu meqta'uhu raîhetu miskîn. Ha ciyê yanî ew qapatkirina wî, qet'kirina wî ew bîna miskê ye. Îda şurîbe wextê ku tê xorin. Yanî wextê ku tê xorin diqede mefse devê xwe de dike diqede awê paşiya wî weka bîna miskê jê tê ha. Belê. Weqîle yemzecu bil kafûrî. Hinka ji gotiye yanî bi kafûrê tevlî hev bîye. Yumzecu. Yumzecu. Yumzecu tê tevlihevkirin bi kafûrê. Û we yuxtemu. We yuxtemu mizacuhu bil miskî. Ha bil miskî. Yanî qarişima wî bi kafûrê ye ama qapatkirina wî jî bi miskê ye. Belê. We qurîe xatemuhu. Îja muhurkirina wî. Îja ew ew şeq be xatem be muhur. Bi fethî tayî we kesrî xatemehu xatîmehu ey ma yuxtemu bîhî we yuqte'u. Ev ê ku tê qet'kirin û ev ê ku tê xetimkirin, tê qapatkirin, tê muhurkirin ew bi miskê ye. Felyetenafesil mutenafisûne yanî felyerteğib el murteğibûne. Ev ê ku rexbeta wan heye di van nîmetê Xweda de û di vê cennetê de, di van bolixiyê de bira yanî ew ê rexbeta xwe dewam bikin yanî bira bira xwe misteheq bikin, bira taet û îbadet ji wan zêde çêbibe ji bona ku van nîmetê Xweda elde bikin. Yanî min çawa fêm kir ji me şagir? Dibê yanî ev e ev e ev nimet layiq e ku xelk pêşbaziyê tê de bike yarişê tê de bike. Ne bi futbolê de û di malê dinyayê de û di xwarina xweş de û tê tu tiştê dinyayê ya. Yanî we fî zalike felyetenafesil mutenafisûn. Yanî ev e cihê ev e ev e tiştê ku xelk pêşbaziyê tê de bike. Wilo min fêm kir yanî. Xweş xweş. Cezakallahu xeyran. Tesnîmîn yanî elemun lî eynîn bî eynîha. Ev nave ji bûna kaniyekî bi xwe re. Navê wê tesnîm e. Sumiyet bi tesnîmî, çima ji re dibên tesnîm? Ellezî huwe masderu sennemehu îza refe'ehu. A demekî yanî kanîka bilind e. A tesnîm bi mana terfî e em bêjin. Ê ku te yanî çima vê kaniyê bi vî navî hatiye dan eleqa wî çi ye? Yanî meseleyê îştîqaqê çi ye jê re? Îmma li enneha erfe'u şerabin fil cennetî. En cennet yanî en vexorineka herî bilind e di cennetê de loma navê wê tesnîm e. We îmma li enneha te'tîhim min fewq. Ya jî Ev av ji jor de ji wan re tê. Ela ma ruwiye enneha tecrî fil hewaî. Ev av di hewa de wisa diherike. A mutesennîmeten yanî murtefî'eten. Belê. Fetensebu fî ewanîhîm. Dirije wisa dikeve firaqê wan. Belê. Tensabbu, belê. A tensabbu, belê. Em dewam dikin. Wenê tensabbu, belê. Baş. Ve eynen nusibe alel medhî. Ha, yanî e'nî eynen. Ez pê qest dikim eynê. Yanî ev ev teslîma ku ez dibêjim eynen, yanî e'nî eynen. A exussu eynen. Ez xas dikim yanî kanîkî ya. Ve qale Zeccac Nusibe alel halî. Nusibe alel halî ev ya yanî ev ev eynen mensûbê li ser haliyetê ye. Weqîle yanî ew seyda sankî ew kate çişkî xurrexurrê dike dengê te bilind e çima? Belê Yê min? Ê wala ya a te ya ji a ji a te pê başqa ew vekirî hene acaba. Peki. Awê ana çû. Ana çû. Çîçkî yani weka zêde ye dengî wî çîçkî kêm bike û veke. Veke ez xolam dikarî vekî veke. Çîçkî ew bika. Belê. Em dewam dikin. Ve Zeccac nusibe alel halî ve qîle hiye lil muqerribîne. Lil muqerrebîne. Evê kaniyê xasê muqerribîne ye. Yeşrebûneha sirfen. Yanî sadece ew jê vedixwin. Yanî muqerrebîn tenê ji vê kaniyê vedixwin. Ve tumzicu li sarî ehlil cennet. Ama başa ehlê cennet ji xeyrî muqerrebîn a, ew vê ji tesnîmê qarişim olarak dixwin. Belê. İnnellezîne ecremû. Na na, yeşrebûnaha sirfen ew sade vedixwin. Ve tumzecu li saîrî ehlil cennetî. Belê. Ê tamam. Yanî muqerrebîn ji tesnîmê dixwin. Ji xwe ava wan sade ye tesnîm. Ama e saîrî. Tumze yanî sirf muqabilê mezcê bike. Belê zor. Tamam. Eynî wisa. Min jî wisa got. Belê. İnnellezîne ecremû kânû minellezîne âmenû yedhekûne. Muheqqeq evê gunekar kânû ew dibûn ku minellezîne âmenû bi ehlê îmanê yedhekûne fî dunya yanî ha di dunyayê de bi bi misilmana dikeniyan ve îzâ merrû bihim yeteğamezûne wextê ku bi wan derbas bûna henekê xwe laqerdiyê xwe wisa bi çava bi deva yanî wisa îşareta bi wan tinaza dikirin ve îzâ înqelebû îlâ ehlihim Wextê diçûn ba aîla xwe jî înqelebû ew diçûn ku fekihîne wisa eylenmiş dibûn yanî wisa weka yanî van henek û laqerdiyê xwe digotin û o pê yanî ewka xwe dikirin ha pê weka eylenmiş dibûn yanî ha. Ve îza reewhim wextê ku misilmana bidîtana qalû inne haûlâî ledallûne digot evanê hanê di dalaletê de ne vana rêya xwe şaş kirine. Vana xerifîne haşa, vana yanê çi dikin vana rêya wan şaş e. Ve ma ursîlû eleyhim hafizîne û Xweda dibê me esil wan neşandibû ku ew quruciyê van musulmanan e. Yanê ku ew van musulmanan mihafaze dikin, ew xweyê van musulmanan e. Tabî maneka din jî heye wê ana tefsîrê de behsa wî bike. Yanî Xweda ev gotin ku wextê gotina Xweda be wisa ye. Hema wextê ku gotina wan be. Dengê te dengê te kesmiş dibe Seyda. Dengê min tê birînê Seyamana Seîd. Alo. Alo geliye bana. Dengê min tê birînê gelî hevalan. Seydê Mela Seîd. Alo. Seydê Mela Seîd.